Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Zihêriyê, gundê Zihêriyê girêdayî ber avê ye. De ka werin em herin bi hevdûra cem dayikê xwe, dayikê xwe ziyaret bikin, mezên rewşa dayikê me çawa ye, hûn jî bi me re derbas bin. Merheba. Ehla wesehla ser Çawa yî? çavan. Walla tu sax bî Rabbî. Rehme li dê bavî wa. Saxbê gelek spas em kar navê te nas kin. Navê min Xensa ye. Oy ser çavê min ser serê min. Em karin hê bêhtir te nas kin. Em herin cem zaroktiya te. Wexta te biçûçik te û dayika xwe. Walla Hema ew bîrayînê dayikê hinekî ji me re bêne ser ziman. Erê. Em marşa dileyîstin, em heftika dileyîstin. Em wala zarokên me herî çê dikirin me. Me dikirine tirbêlk, me dikirine bûk, me dikirine pez. Me çê dikirin. Û wextê vê cem mezin bûn me sefer dikeland û me şixulê malê dikir kebantî bû. Çûne çolê sergîne û me nan çê dikir, hevîr dikir. Xwedê şixulê me jî ev bû. Te digot me bi heriyê Min got. Tirimbêl çê dikirin. Nerê. Ew we li ber tavikê dihiştin, we dibirine malê, roja dî dîsa hûn dihatin we çawa dikir? Ew leyîstika we yî berê hingî xweş bû. Mal tenûrke me hebû me têxiste em têxiste tê de. We diveşartin? Ehe. Ca kêlîka em dihatin dileyîstin. Carna hevalê me dihatin ji hemû xira kirin û diçûn. Û carê ji xwe weke gotiye em tev de dileyîstin wela me hemû ji. Ji xwe digotin ew Heriya ku we çê dikir, we çi û çi çê dikir, trimbêlk bûn, pez Xwedê bûn. me dikire trimbêlk, Hemû yanî me ew jî dikire ew jî pez, dîrokek bû ha. me dikire şivanê wa çê dikir Erê. û kelîk pez çê dikir. Û wê cih şivan diberda pêşiyê li vê mena kerê jî siwar dikir Erê. û min diberda çê dikir. Û me Hemû te bi destê xwe çê dikir. destê xwe çê dikir ha trimbêlk Kê hûn me çê dikir. elimandin ve tiştê wilo? Xwedê hema em elimîn. We xwe elimand. Zarok bûn bûn digihana hev me çê dikirin. Erê Xwedê. We bûk jî ji xwe re çê nedikirin? Me bû nim got me bûk jî çê dikirin. Ew pez li halê xwe û şivan jî hemû li halê xwe bi heriyê çê dikir. We bûkê xwe jî bi heriyê çê dikirin. Xwedê bûk me hinek bi heriyê çê dikirin, me hinek bi darika çê dikirin. Me darik çê dikirin tedî me Me dawet dikir me şixulê zaroka. Em diçûne çolê me xanîk çê dikirin. Me diçûne seyrana me tedî ev şixulê hat kir wala. Û ji xwe dayik jî îşê xwe ji we netanî. No no. Heta hûn divegerane malê. Na na îşê we ciya me ji me nebû. Ji xwe digot tu ya biçûk bûyî di malê de. Ez ya biçûk bûm kesî ji wana. Îşê xwe ji te netanî. No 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 min xanî xira jî kiribane dengê xwe jî li min nedikirin. Ji xwe ji wilo biçekî ez. Xwedê xwe hem ne ji min meztir hebû rebenê şixulê malê hemû dikir. Ser piştayê bû. A ku carkî bigotan em ka şixulê kî bikim min dikire qêr û hewar min digot ma ez te re dikim. Yanî niha carna difikirim me dibê keçi ma min ji wê re dikir ma ne wê jî ew wê jî ji me re dikir. Bîr nedibir. Erê. Navê ce xwişka te jî li me meyzênê wê heyfa xwe ji te re. Xweha min xweha min çavê min e. Erê. Niha li me meyzênê wê ce heyfa xwe ji te hilênê ha. Na wala deynakê no. Henûn e gelekî. Gelekî ji min çêtir e. Saetayê xweş. Ya te xweştir e. Û Xwedê me wî. Bikênekê xwe şêrîn in ne? Erê. Xwe ji mezin jî bûn daha havîna va bacana çêke û de savara bi kelêne û de mûnetê xwe dan û girar û eşk zanim. Ev hemû wê çêdikirin. Ev şixulê gunda bû. Ne ne wextê bicî em mezin bûn. Vêca tu mezin bûyî te dest bi şixul kir. Erê wala. Ka hingî te çi şixul piştî tu mezin bûyî? Xwedê me. Vêca de te labik hişt ne rexkî lîstikê xwe te dest bi şixul kir. Vêca zarokê me çêbû. Barê me giran bû. Te vêca her sal xaniya çêke wala dilopa dike devî bi qul bêne û da. Gêre bû heta heta mezin bûn hema heta vê cem ket nexweşiya de nexweşiya li me dest da. Xwedê xweşiyê bide înşallah. Sax bî rehmet li Yani we ava bacana jî te bi desta û Ava bacana jî min dest çêd kir me bere bîr dikola bere me ava bacan çêd kir. Me xanî çêd kir wilo. Bîrê we bi desta bûn. Bîrê bi desta bûn ha. Me bîr jî te te dikola. Xwedê me arî dikir. Te herî jî dest girt. Dikişand carna ha. Arî dikişand. Ew hingî heta çend mitre av derdiket ava bîrê? Xwedê 13 mitre derket. Erê na na vêje piştî kûr bûm nekarî ez bikişênim. Me mal girtin. Me nika yek girt. Hemû jî qelaç e te ji dest digirt. Erê erê pêstila. Me ji desta digirt û Me çêdikin mecbûr bûn îzlamê me jî tenê bû a alîkariya hevdû dikir. Yanî saeta te xweş. Ariya te xweş. Yanî vê coxta bîra we jî av pê dihat û kêf xweş dibûn. Erê wela ma. We çi li ber wê bîrê vê ce diçand? Te dîm hatine gund îro dinya maşallah hemî şênkayî ye. Xwedê hewş me bacanê reş diçandin îsot bûn û bexdûnis bû ji xwe hingê cercir di wî wextî de nebû. Erê. Milûxî jî hingî nebû. Milûxî jî nebû. Ne ne bû me ne hewşa me hewş bû. Erê. Me çêdikirin rola me me pê xeriqîn. Belê. We bi dewla pişte we dewl xistinê dînemo bû çawa? Ne me dîno xistiyê me dînemo berdayê de a. Erê erê. Nikarîbû ez tenê bûm. Nikarîbû ez avê bikişênim. Belê. Besê te saxbê. Nê te saxtir. Ji xwe te me bihîst got te neqiş jî çêdikirin tentena. Xwedê neqiş neqiş jî min çêdikirin ber vê cê li ber lampa bû. Erê. Û divan heta saet neh dihî şevê li ber lampa. Oh me çêdikir. Ev cem niha nû mezin bûn em kor bûn û me. Erê wela. Xwedê Teala rehetî înşallah bidê. Tu sax bî rehmet li dê bavê wa. Nexweşî jî cem Xwedê Teala ye. Erê wela elhamdulillah tişta Xwedê bidê min ho ew xweş e. Belê wela. Xwedê sê sala ez dikişênim. Selametî Ne derman heye û ne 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 tixtorek zanî êşa min ji çi ye. Xwedê Teala înşallah dermanê bê bidine te jî ji te re bê menfîet û te rehet bike înşallah. Zarokê te bihêlê û ser Ew neqşê wa ew tentenê wa we çi kirine jî. Xwedê me pane we modelê we çûn hemû kirine şiltê belgeha. Hemû jî te kirine şiltê belgeha. Hemû jî min kirine şiltê belgeha. Baş e te neavêtin. Na wala Xwedê eyn hê jî qetin hene. Çima şiltê belgeha çima ne rûyê belgeha me ne hemî rûyê belgeha. Modelê we çûn. Modelê we çûn. Erê modelê wa çûn ji xelkê dî jev danîn me jî me jî jev çêkirin. Erê Ji xwe di wê demê de yanî henefî jî nebûn. Na, em vegerine cem bîrê dîsa. Henefî nebûn. Henefî jî nebûn û we hemî jî piştre we dînemo deyna ser bîra. Dînemo We tişt li hewşê xwe çandin, we neqiş çêkirin, tente nebûn, ew qat tişt bûn. Wela me hemû şixul zarok jî xwe yî dikirin bera. Belê. Civatê we çilo û çilo vala dibûn û herine cem hevdu. Xwedê wilo jî wilo jî em diçûne civatê hev. Ez ê li ber devê hewşê rûnim pîrekê li dora em ê ne hev. Yan pîrek nediye rûnin em ê çine civatê we heta li me dibû êvar. Ku şixul nebe şixulê me jî ev bû. Yanî we li wir jî behsa karê xwe dikir li wê civatê. Erê bi Xwedê. Ser kesî nediştexilin eleqeyê me bi kesî nebû. Hinek hebûn wilo xas. Em tu ce newa newa behsa kesî dikir û ne me behsa kesî dikir. Erê civa civa. Yani civatê we jî li halê xwe bû. Civatê me li halê xwe. Dibêjin li gund najê di nav hev de ne. Li gund najê dayikin tenê ne. Li gorî hazirtiyê gund. Erê na na gundî cîranî me bûn li hev dirûniştin. Ji xwe re diştexil yê heneka bike yê behsa zarokê xwe bike yê behsa mala xwe bike aha ev bû. Ji xwe îro jî min hatine gundê Zihêriyê bi rastî jî yanî gundekî yanî yek nema zanê çilo pesin bidê û her malekî jî mêhvan maşallah hatine hemî jî ê ji Dêrikê hatine ê ku ji Qamişlo hatine hemû jî hatine di gund de yanî Li gundê xwe vegerihane. Yanî tê firqa gund û bajara tu çawa digirê dest ya dê? Xwedê gund bêhnekî fira dibê. Bajar xweş in. Erê. Bêhna min ho fira dibê li gunda. Lê Xwedê li Qamişlo cî civatê min hebûn. Erê. Lê Xwedê ez hatime Dêrikê ez kesî nas nakim dernakevim ji derve. Weke carekî mala kurê xwe hem cîranê diçime êdî û hew. Belê bêhtir yanî gund yek di gunda de mirka. Ha gund herê herê wela. Rastî jî em nema zêde karin te jî biwestênin, te jî got ez nerhetim. Em jî dibêjin Xwedê Teala emrekî dirêj û înşallah te jî rehet bê û nexweşiya te jî înşallah herê. Û xêr û silamet hûn hatê. Xwedê ji te razî bê. Bixwazî silavê xwe ji kîr bişênê. Wallah silavê xwe ji birayê xwe re dişênim, ji zarokê xwe re dişênim û saxiya we. Saxbê gelek spas em jî dibêjin malî ava. Serçava ehla û sehla û Xwedê we bi ser bêxê înşallah. Ya dê merheba. Ehlen Çaway? serçava xêr û silame serçava hûn xêr û Xwedê silamet xêrê bidê te hatin rehmet bê. serçava re Saxbê. Ya dê em karin navê te nas kin. Kamlê. Ser çavê min ya dê Kamlê. Ehlen û sehlen. Te ka ji me re hinekî behsa jiyana xwe bike. Ey walla jiyana Dema berê jiyana we çawa bû? Elhamdulillah Xwedê jiyana me kefta left bû. Me paleyî dikir, me giya ji heywana re tanî, me nanê tenûrê çêdikir. Yanî sekin tune bû. Sekin tune bû. Me zarok xwedî dikirin, me pez didot, çêlek. An tu bê çi me kiriye elhemdulillah. Ê Xwedê niha em ketine em taze nikarin biştexilin. Ê me oqa kar kir. Erê wallah. Û nanê tenûrê jî çêkiriye û xwe jî xwedî kiriye û dûkiye jî. Al vê dilcem vê duwê bû. Ê ji xwe Sergirtî bû û ca me tifka me jî di ber de bû. Me xwarin datanî ser tifkê û me nanê xwe lê dixist. Heta me nanê xwe lê dixist xwarina me çêdibû. Maşallah. Erê wallah. Û îro jî hatin tifik hazir bû. Maşallah Hê jî te tifik ji bîr nekiriye. Na wallah. Sebra min tê li ber. Erê wallah. Yanî tu çûye paleyiyê jî ne? Ev çûme paleyê, walla me melû hilanîne, walla me piştiye qeselê belkî rojê me deh piştî tanî. Berê tev terektor tune bûn. Xelkê bi pişta tanî bênderê û li wê dê de rasê dikire ka. Erê walla. Yanî we seriya hemû ew pûjî we tanî. A a ji ne li vê dê bi ne weke halê dora Qamişlo dixine serê xwe de da me da pişta xwe. Yanî piştiyê we bi rexkî bûn? Na na wele rast. We bi serê we bi serê xwe ve dikirin. Na na a me wele. Ha. Erê we her du destê xwe dikirine hindiro. Erê erê. Ew jî ew piştiya dê yek rexo bû di rexo bû çawa bû? Rast û rast. Rast û di rexê wî bûn yanî. Erê. Werîs dikirine nîva wê de. Nîva. Û cewlê dora wê ba didan heta wê dihate vê de. Û me diçûn darên li wa çema me diçinîn û me li pişta xwe dikir me tanîn malê hûr dikir. Me dixistine soba, me dixistine bin agir. Yanî me gelkî kefta left kiriye. Elhemdulillah. Şikir ji Xwedê re, şikir ji Xwedê re ji ji erdê heta ezmana. Elhemdulillah. Me zarokê xwe mezin kirîn. Her keskî çûne welatekî de. Elhemdulillah. Şikir ji Xwedê re. Ya zarokê we tev de sax bin, ew jî sax bin û silamet bin. Ya dê ji xwe darik jî te behsa darikê pembû kir. We darik çawa tanîn? Ji xwe piştiyê pûş me nas kir. Darikê pembû da me darik pembû yanî pembû tanîn li bes neke bes li vê dê gez hene. Eşkera xwe dê re te ev çemê ha bidîtane. Herin ji xwe seyrê bikin. Erê. Ber çem. Ji xwe ji xwe çemê vir jî hamê herin. Qurmotê wilo bûn. Havînê ava çem germ e. Me zarokê xwe binê serê wan dişûştin, me cilê wan dişûştin, me li wan dikirin û dihatine malê û me cilê xwe dişûştin û me deyna ser serê xwe me tanî li malê radixistin. Me yanî ser çem me cil dişûştin. Ha me carna agir dikir, me carna bê agir. Me firax li wir dişûştin. Me zad li wê dê dişûşt û me dibire aşa. Tedî berê bênder bûn. Ax dikete di nav de. Ew zad heşt çewal me dişûştin ji qûtê salê re. Bona arvan bû. A ji arvan re. Ê wela ew ê dinyayê ev. Ya dê we severê xwe jî li wir nedikelan. Na wala me li mal dikeland. Erê te dî hinek severê xwe dişon nû tavêje nav sîtilê. Erê me li cana li malê dişûşt me tavî te nav ava yanî kelê de. Me li malê dikeland û me dikuta û me destar. Keçikên gund me didane hevdu destar dihêran. Her şev dora malekê bû. Wê bêjing bikir, wê hineka bêjing bikira, wê hineka yê arik ji bin bigirtana. Yanî wilo ardimiya hev dikirin. Niha ne wilo ye. Dora malekê bû? A a a niha ne wilo ye. Na wallah. Û wextê ku ka jî dikişandin bê der jî dêran dîsa wilo Ew jî ew jî alê me alê ne. Xanî seyandin teva alî hevdû dikirin. Wê firavînek ji wan re çêkirana. Û keçikê gund û xortê gund wê tev bihata alî wê malê xilas kirana û biçîna maleke din. Erê Xwedê heta seyan ne xaniya jî alemê yanî alî hev dikir. Mesela ne xaniya jî we we weke jin dayîk we diseyand yan jî bavka diseyand? Bavka keçika diseyand. Keçika diseyand. Erê erê. Keçikê me li mal bi wan cana diseyand cana bavê wa diseyandin. Erê. Yanî Keçika jî şixulê zilama dikir. Pîreka jî şixulê zilama dikir yanî. Erê wallah. Ya dî te tevn jî çê nekirine di No. Na Xwedê me. Teşî, ristin, Teşî belê me teşî diristiye lê wallah me tem çê nekirine. Ama teşî me dirist dikirine merş. Ten tene te çê nekirin? No. Te ew jî çê nekirin? Na wallah. Xwe digo ya dê zanê helawîkê çêkir. Hûn dibêjine qewît çi? Qawît ve bûkê berê wextê dihatine zê ew qawît çê dikirin xwe re dibin weke tişqulatê niha. Uca wê her serê malê wê gilokeke wile tê xista sênîkekê û bidana der û cîranê xwe. Ew ew ji çi çê dikin ya dê keme Ji arvan arvan Arda? diqelandin li heta wê piçkî sor dibû. Ca wê dims bûna, şekir bûna, wê rûn tevlî kirana û bê mane nav hev de dikelandin û berdane serê. Ca dikirine girik, hewlê girikê wilo. Wextê pîre bûk çûne zê ew bi xwe re dibirin. Çiqlat berê tune bûn weke niha. Çilo yanî bûk çûne zê? Yanî çilo malî bava? Erê erê. Ew bi xwe re li mala xwe çê dikirin û bi xwe re dibirin. Erê erê. Erê wela. Yanî ji dêla şekir û piskewît Erê erê ew qawît Ji xwe te got wextê me severê xwe dikelan jî me çê dikir û me li mela diwezand na. Hinka genim diqeland û dihêran wilo çê dikir û hineka arvan diqeland. Belê. Bêhtirî xwe qûtê salê ji bo na payîzê ji bo zivistanê. Ê Xwedê. Ê we çi bû wê çaxê Me çi çê dikir, me tirşî çê dikir, me mekdûr çê dikir, sîrik û penîr bû. Ev av bacan bû. Wala va sala ev mihemera derketiye. Berê kê mihemera çêdikir. Av bacan çêdikirin. Mirabaa kundira çêdikirin ya bacanê re çêdikirin. Wala me belkî ew qame çê jenga şekir me re çêbiye min nema wêrin çêkin jî. Erê wala. Û sîrik çawa bû yadê min dibêjin zihêriyê kaniya sîrika. Kema bi elmê çêkirina sîrik yadê. Sîrikê sîrê xwe em hûr dikin. Em ê hûr kin tê bi kes dînin heta zer bibin. Ca me panêrê xwe derxin kîsekî kin ew av jê here. Me vala kin teştê de sîrê xwe jî spehî bişon û bigvêşin û tevlî panêr bikin û wê sîrkê tev bidin tev bidin heta wilo bibe weke hevdû bigire weke girika. Dixine bîdonê de îca. Yadê hûn dikine binê erdê de beradena. Wala berê berê me dixiste binê erdê de. Niha berade hene ev frîz hene dixine tê de û paqij û çêtir e. Yadê goştê dermala we çilo çê dikir? Xwedê goştê dermala yanî berê em hê zarok û li mala bavê xwe. Ji dermale şer jê dikirin di roja ew dermale daleqandî diman heta ew xwîn hemû jê diket ziwa dibû. Wê ca bikira qet xwê bikira têxista teştê de. Wê di roja teştê de mana nav wê xwê de. Wê ca derxista ziwa bikira dîsa xwê bikirana û dixistine va denkê wilo darik. Ev ê zilikê. Ne ne zilik in darik in. Li ber çem çê dibin. Erê ew qirra me esîr in tişt ne wilo. Zilik e zilik. Darik in darik in bîne ê biya ye. Ê biya ye erê. Dixine di wa salika de heta devkê wê jî hebû wilo ki qelpaxê hewlê datanî serê. Erê. Û dima tê de. Malûm e berê berf bû tiştek pê neda. Goştê dermala wilo xweş e. Hewn dermala nema çê. Na wallah li va da çê nekir me çend sala çê kir kesî çê nekir ma jî de jê berda. Wa jî dev jê. Erê wallahî. Hûn berê pez dixwin, sewala dixwin. Ama dermala hûn nema çê dikin. Em nema dermala çê dikin. Erê Xwedê ha sal kir me dermale girtin, me xweyî kirin û hewşa me li viyalî bû. Wê şevê gur kete nav de her du jî kuştin. Dîcar ki rehma Xwedê li miriyê te be bavê zaroka hat got keçê bi Xwedê hineka heywanê me şer jê kirine. Kuro çawa xelkê şer jê kin? Got wellahî her du jî şer jê kirine. Wextê min hat lê nir min got wellahî gura kuştine. Şer jê kirina çi? Lê bê mane zengelora we her du ka qetand. Ev yanî ji bo wî dermalê xwe we girtibû. Belkî ji ber wilo te nema dermale jî girt. Subhanallah. Ne rizqê we bû ya dê ne rizq. Erê wallah ne rizq. Belê belê. Erê wallah. Uca em silavê xwe ji ehla re û ne ehla re tevî ê seyra me dikin silavê xwe ji teva re rê dikin. Û Xwedê Teala vê vê fitnê vî agirî bitefîne. Amîn. Xwedê Teala dinyayê xweş bike. İnşallah. Em e hêvî ji Xwedê heye. Û hûn bi xêr û em silamet. Ser çava. Ser û çav neyêşe. Û em jî gelek gelek te spas dike. Ser çava û gelekî nava xweşiyê de. Xwedê emrekî dirêj bidê te. Cimlî û met înşallah ser îmanê ser. Sax bê. Yadê merheba. Helen ser çavên me yadê xêr û silamet sax bî rehmet li dê bavê te. Ka hûn çawa ne hûn baş in? Xwedê ji te razî bî rehmet li dê bavê te. Tu baş bî em baş in. Me jî saxiya we divê hûn baş bin em jî baş in. Sax bî yadê gelek spas. Hebin em jî baş in. Wey tu sax bî qurban. Em karin heme navê xwe bide naskirin? Navê min Maşla ye. Wey ser çavê min ser serê min. Em karin hê jî bêhtir te naskirin. Heme tiştê Dema berê heta roja îro. Xwedê Karê berê got te kirî çi bû? berê Xwedê me hemî tişt kiriye adê. Xwedê ez keçik li mala bavê xwe, Xwedê min paleyî kiriye, min şixirek şandine, min cencere kiriye û ez hatime mala zilamê xwe jî Xwedê min hemî tişt kiriye. Me paleyî kiriye ya nîskaya bîqiyayî, Xwedê me pembû çinîne, Xwedê me aşêt kirine, Xwedê em çûne daweşandina ji beşa pê destê xwe. Îca niha mekîne derkeve êdî kes naçê. Xwedê me hemî tişt kiriye. Yanî hemî tişt te bi hevdû re got ji bo ez nebîme filan tişt filan tişt. Yanî her her karekî we kirî belkî bi sala bû ne? Yanî bi sala bû. Ê wele welê. Tu dibêjî me hemû kiriye. Erê destê we sax bê. Bes wextê hema em ê çine cem solhê te got solh me dikişand. Erê. Me piştî çêdikirin. Erê. Piştî me didan pişta xwe me danî bênderê. Heta dibî dêzek. Me yê vica derase hatiba, me yê avêtiba ber derasê me yê kiriba ka. Me yê hemî kişandiba mal de ji çêlekê xwe re, çêlekê me hebî. Tu çêlekê me hebîn me dikirin mal de ji ber zivistanê ê mêwa. Me du çêlek hebîn min xweyî dikirin û şîr û mastê xwe me dixwar û penîrê zarokê xwe me çêdikir lê wele me nedifirot hingê ne weke niha bî me nedifirot rastî. We dida cîrana? Xwedê me dida cîrana. Çi cîranê me neyî me dida wa. Zarokê me yê neyî me didan wa. Erê Xwedê. Ya dê ji xwe ew ka jî wextê we dikire we ser sayan hineka li hewşê kom dikir ser sayan hineka jî dikirina Belê hineka kadîna de. belê hineka dikir digotin lot dikirin lot bes yê me kadîna me hebî me hemî dikir kadînê de. Yanî wê demê ji we alî hevdû dikir ne bi tenê te dikişand. Na na me meselen îro me ya me kiriba mal de keçikê cîranê hatiba narî me sibe wa xwe kiriba mal de keçikê me yê çûba narî ya wa jî kiriban mal de. Hawelî. Wilo çiqa ew şixulê wilo bi hevdû re xweş Erê Xwedê, erê Xwedê gelek xweş bî. Belê. Û ew kaya zêde dima ji xwe digot wextê sala ku baran nedihat jî ew ka jî difirotin. Û wê demê ka difirot? Xwedê me ti ca nefirotiye. Me hema qeyda me kadîna me hebî, qeyda çêlekê me bî. Me tijî dikir û xila. Tişta dima me dikir herî û me pê serbanê xwe û dîwarê xwe tiştê xwe didûtin. Mane hingê me hemî didûtin. Belê. Kelpîç bûn xanî jî hemî kelpîç bûn. Xwedê ne îsal bê me kanî xwe xira kiriye ne xwe hê kelpîç bî. Heme nî xira kiriye. Erê wallah. Me hemî kelpîç jî we bi destê xwe dibirîn. Erê Xwedê me kelpîç birîne. Hayî vî xaniyê niha em tê de jî Xwedê me heriya wa çêdikir û dişê min ye dua dikişandin û yek ser qalib bî me dibirîn û me pê xaniyê xwe çêkiriye. Silamê min tinê bî wehîd bî û tu ca şixulê holê nekiribî. E û me dikir. Yanî we hemî jî bi destê xwe Me hemî bi destê xwe dikir. Me hê didût, me serban didûtin. Min jî gotiba me hê jî didûtin. Xwedê me hê jî didût. Ha niha ku ez ne nexweş bim, ez rajim kevçik, zilamek jî nikare min stayî hê bidirû. Maşallah. Welê didût. Bes niha çû. Ya dê û hevalê te dî bavê zaroka. Ewî wî alî we çi dikir? Xwedê wî hema bije tiştek nedikir. Xwedê wehîd bî ne ew çarî xelkê ne xelt hatin alî. Te kar jê re neşto. Wellahî ne wehîd bî tu ca nekiribî ne ew çarî xelkê ne xelt hatin alî. Erê wellahî. Dayika alî hevdû dikir? Me alî hevdû dikir. Û bavka jî kêfa wa dihat ew jî lev dirûniştin civat digirtin. Erê wellahî. Erê Xwedê. Ya dê di wê demê de wexta ku dayikekê meselen te got te got heta Me ka jî dikire kadîna. Belê. Û me kelpî jî dibirîn û me xanî jî dûtin ne. Erê wellahî. Yanî bavka jî alî we xwarin çêdikir yan jî alî we dikirin alî we nedikirin. Yanî we şixul ji war nehiştibû wê demê ne? Ê ma ne nebîn xezûrê min hema ez hatim bije salekî neke sala duê emrê Xwedê kir. Rehma Xwedê lê bê. Xwedê miriyê we jî efo kê. Xwedê zilamê min jî Ew jî ket hepsê de, xesiya min sê sala piştî wî ma me ne wehîd ew kur hebî. Ew jî emrê ji qehra emrê xwe dikir celteyê lê da. Man ez û dişê xwe û zilamê min. Yanî her wed'ê malekê ne dişibiha wed'ê mala dî belkî êdî tirê alî wa dikirin yanî. Erê Xwedê. Erê. Mesele welî bî. Erê ji xwe çêlek jî te behsa çêleka kir. Çêlekê me hebîn di do bîn ala tu di do bîn. Me golkê xwe difirotin jî me çêlekê xwe ji ber spîtayê xwe têla şîr, panîr, mast. Me ji zarokê xwe re dikir şorbe, me şîr ji wan re germ dikir vedixwarin, pê diqeda. Ma weke niha bî. Ji xwe ya dê ev sikakê vir jî em kûre dimeşin hemû şînatî ne û tenûr jî hê di erdê de ne. Ekîde nanê tenûrê jî te wê demê çê dikir. Walla heta niha berî vê emeliyatê bi hêm nanê tenûrê çê dikir. Ve tenûra min hê jî ser vî kendalê min e. Min nanê tenûrê çê dikir nanê masfedan bîn. Yanî eyb ez belkî zihn bijin zirtê xwe dikê. Xwedê nan weke nanê min sibehî nebî. Xuyayiye kebanî kebanî ji dîtina we re xuyayiye. Tenûra min hê jî heye min xira nekiriye. Ez dixwimînim ez nahêlim tiştek jê were. Belê belê. Erê Xwedê. Xwedê em diçûn çolê. Em ji çolê dihatin nîro em dihatin me hevîr dikir me nanê xwe jî çêdikir nûka em dişa danê êvara jî çûn şixul. Ervanê we ji ku bû? We dibir aş wele me dibir aş. Aşek vê dê nif selemiya hebî aşek bî me dibir wê dê têra me tanî. Belê. Ew jî dayika dibir ne aş. Me xwe dibir min dibir. Erê ez jî dibêjim me dayika ew ervan dibir. Min digot bila keçik neçin ez herim. Belê belê. Destê we sax bê. Ya dê ew ervan hingî Erebe hebûn yan jî we bi. Xwedê haşa hizûra te me bi kerê dibir. Belê. Erê Xwedê me bi kerê dibir. Erê. Careke gûl û baran we hatibana bi rê de zor zehmetiyê we Ne gelek dûr bî. Yanî nêz Baş bî e nêzîk bî. Me bizaniye meselen îro baran em neçû me yek bila mîne em sibeh herin. Îro baran em îro naçe em sibeh herin. We li wê dê ervanê xwe diraxist, we li cih de tanî malê. Na, me me arê xwe dikir, dikirin têrê de didan me, me tanî malê, bi cem me li malê cilik deytina mal de û me radixist heta cemidî û me nûka dikir kîsa de. Erê ji ber wilo min got me bi ereba bû bi heywana û ji ber digot ervan got tê hêrandin germ e. Erê wela germ e. Tişta heywan dişewitî. We çi dikirine bira wî ervanî û heywên de. Xwedê mane. Em dibêjin ew jî rehme divê rehmê li heywên jî bike. Erê kerê dibê mane kurtanê wê hebî kurtan ev qas stûr bî cilika ser pişta wê. Stûr bî yanî germa arî nedigiha pişta wê. Erê. Bêje digotin ku gihebe pişta we nekê ew heywan jî arvan tavêt û xwediya xwe û arvan li wir dişt û baz da. Xwedê rê ne dûr bî heta wele aciz bê. Erê rast. Rêya me ne dûr bî. Erê. Ya dê we wir jî wê demê diçandin tehlik, Xwedê me xwe nebî me erd nîne. Te rastî bê me erd nîne bes alemê diçandin. Em çûn êv de dişixulîn û me ji xwe re jî danîn. Me zarokê xwe re jî danîn. Û em nêv de dişixulîn. Me aşêv dikir. Heta çêdibîn em çûn me dan hev, me bi dest hemî diweşandin û me ji xwe re jî digot me ji xwe re bibin zarokê xwe re bibin jebeş bin gundor bin ji xwe re bin mal jî. Me ji xwe re Xwe jêkirina wirza jî digot diva bû berê sibehê de bê. Yanî sibeh zû bê. Wellahî hema danê sibehê em sibehê diçûn heta nîro. Dewamê me heta saet 12 bî em dihatin. Pê kîsa. Me didan hev, me dikir kîsê xwe nîvî dikir, me dikir ku meselen el vê dê me yek vê dê yek vê dê me her keskî rêza xwe dibir. Her yekî me kom vale dikir, koma me rêz bî. Ji ber roja em daweşînin jî her yekî bikeve ser xetekî û herê. Zarokê xwe li ku dihiştin? Me zarokê xwe hinekî mezin me dihiştin malê yê me xwe re dibirin yê ariyê me bikin û yê nekarîba diman malê. Erê wele. Hedê ji xwe wextê vê ca diweşandin bi teneka bû dibêjim ne? Belê, e, Teneka wê demê bi çiqasî bû teneka Xwedê dendika? hingê me bi çiqasî bî nayê bîra min. Pênc wereqa bî, du nîva bî welê hebî. Yanî hecî teneka wa. Hineka tenekê xwe li perçiqandin, deqene zû te jî bibin. Erê. Ew ew ji me dikuştin, digot Xwedê du nîv welê bes yê tenekê we taze ban pênca hesab dikin ji me re. Û xwediyê erd jî çi dikir xwediyê werz? Teneke wilo dorayê nake qul dikir? No no no. Wilo nedikir? Na na wellahî. Got ji bo av jê were? Na na na. Me li safokê xwe dikirin. Safokê dikirin. Me li safokê dikirin û me nûke berdan tanekê de û taneka keçikê me didan milê xwe dibin berdan tirêlê de. Tirêle hebî terektor. Erê. Ca berdan trêlê de heta xweyî êvarî dendikê xwe dibirin malê. Erê wellahî. Yanî dendik jî nedane we? Na Tenê na. pênc ora Na xwe. na na. Wellahî dendik nedane we bes digot şebeşa ji xwe re bibin. Ê baş e. Digot zarokê xwe re bibin malê. Çita hûn dikarin bibin. Erê Xwedê. Yanî çend teneke di rojê de yadê te diweşandin? Xwedê ser aîlê dima. Erê. Keça em Yanî hûn ne tenê ji malê çûn bi hevdû re jî. Hecî aîla meselen sê çar pênc keçik ban ê teqrîben 20 taneka 25 taneka pitir dikirin. Yê ew dî ba deh taneke yê di do ban deh 12 Meselen welê dikirin. Ji ser aîlê dima. Yanî ew jî karek bû Ew jî û pere karek jî bî yanî ser aîla dima. Belê belê. Belê. Zarokê me yekî çiko pêşiya me pê darsê holê dişikandin û me dica diweşandin. Erê. Erê Ji xwe digotin dane tavkê ji bo ne nerm bibe Erê ne lîkê dima. we jî neêşa be. Çend roja diman ber tavê piştî dan hevê nûka me diçû diweşandin. Erê wele. Erê di bi dest xwe re jî nayêne weşandin. No, navik nêva dihene. Erê navik nêva. Divê navkê wa bihelin, dendik baş in û novkê bavijê. Erê Xwedê. Ya dê ji xwe paleyî jî ez bêjim te paleyî jî kiriye. Erê Xwedê min paleyî Xwe kiriye. paleyî di wê demê de ji xwe paleyî ekî de di di meha herî zor û zehmet di meha hevînî de ye. Erê wellahî. Paleya we ya ce yan ya genim ya nîska hemû bi çi bû wê demê paleya Das. we? Das bû. Ev dasê bî wellahî. Erê. Erê. Yanî derase jî wê çaxê nebûn. Na na derase nebî. Ewila wê derase nebî. Vê taliyê derase hatin êdî em neçûn paleya tişta. Bes ewila wê piştî derase hatîn jî erdê me yê mala bavê min hinik hebîn. Kevir nav de bîn. Erê Derasê neçûn. nedikarî biçinê me çû bi dasê biçinê. Belê. Û ew vêca mûsima xwe yî ew simbil we nake. Û derase we cardî kom dikir yan jî bi cencere bû çawa bû? Me li me wextê me ne diçînê qirşê xwe dixilê xwe şixre hebîn weke sêl mabîn belkî we nedîtbin belkî te dîtbin ser ewa te dîtbin jî belkî ser televîzyonê min dîtbin. Were şixre hebîn weke sêl mabîn deytinan û pê menekî girê dan û hûrê diqulipan ser pişta hespî ser mehînê cayê me mehîn bîn di mehînê me yek hêl hebîn me deyne ser pişta mehînê û me tanî bên derê. Me vale dikirin, me ji xira xwe dîsa vale dibir, me dîsa yek dî danî. Heta qirşê me dibî gelek. Ê di çaxtê roja me cencere dikir, mane kome ne. Ca darek bê mane dixistin nîvayê de û werîstek welê ew darek hêbî hulê gustîlik bî. Mirover bû. Belê dikirin tê de û cencere li pey bî, cencere hebî. Ez dixwe ser cencerê siwar bîme, bes wextê ez ketîm ez hingê zarok bîm, ev dera min şikest. Hê jî ha ve hê jî lê dixwe ye. Em ser cencerê bîn û bavê min û mamê ma davitin bê mehne bere pêşiya bere ê dera cencerê. Û dewar dorê digere heta qirşî me hûr dibî. Heta dibî ka. Wextê bî ka bes e. Ca me kom dikir û wextê hewa hatiba bavê min û mamê ma pê me li hêba dêran. Dêran dan hewayê Dexlê xwe da milekî û kat çû milekî. Melhêbê ya jî darî bûn. Belê. Li cawê xwe dexlê xwe da ba alekî û kayê çû ba alekî. Me yê kaş heywanê xwe re anîba kiriba mal de û me yê dexlê xwe safî kira xista çuwala de û ji qûytê xwe re meselen me danî. Me ji arvana re, ji kêlekê xwe re, ji heywanê xwe re, ji mehînê xwe re. Di nav de jî dima? Belê nik de dima jî xem nedikir. Erê ew digotin ji ya derasê xweştir bû. Gelekî jî qewettir bî. Erê qewettir bû erê. Erê wala qewettir bî çawa? Ha çiltûk di nav de bûn tiştine wilo di nav de dima yanî erê. Ya dika em vegerin dîroka gund. Dîroka gundê Zêriyê bi rastî. Çend eşîrê wê ne. Tiştê di ser zanibê yanî. Dê eşîrê gunde gelek hene. Ji gund li gund vî gundî çêbûne ya dê. Ene li vê dê çêbîme de ez tê de zewicî me. Tê de zewiciye erê. Û dîroka gund jî tişta ez zanim çend yanî eşîr tê de hene. Xerza hene, çiyayî hene, şapasnî hene. Şapiznî. Şapiznî jî hene. Erê. Û torî hene. Û çi? Taya hene. Çi gelekî dî yanî hene. Taya. Taya jî hinek hene. Cîranê me jî elî me dikin. Yanî taya yadê taya Kurd in wele? Ne koçer in. Koçer in. Belê. Min jî got belkî pêkhatiye ereb in. No no Taya koçer in. ew jî eşîr in. Bêjin eşîrekî ya taya he ew jî koçer in. Erê. Yanî bêhtirî xwe zihêriyê koçer in. Na, bêhtir xerzan e. Xerzan e. Zihêrî pitir xerzan e. Xerzan ne koçer in ya de? No. Eyo. Sê behrê wa jî xerzî ne, nîkanê qismek hinik çiyayî hene, çend malek torî hene, çend malek şapasnî hene, çend malek yanî yê ew dî hene, şernexî hene. Şernex. Belê. Ev bêhtirî xwe ji bakur in. Şernexî. Belê. Yanî eşîra wa ji wir in. Torî. Na. Xwedê. Bêhtirî xwe. Belê. Erê ev bêhtirî xwe ez dibêjim ji bakur in yanî. Me welê dibêjin. Ew li vir in heta roja me ya îro yan jî çûne Na na wala li vir in. Gelek niha li vir hene. Belê. Belê. Niha li vir hene. Yadê tu behsa erd kir. Erdê wa li vî gundî de. Erd çima nîne? Erd kêm e, ê çandiniyê, Xwedê erdê me nîne. Nîne ji binî. Ez dibêjim keça xwe berî em werin. Dê û babê xes dê û babê zilamê min xezûrê min û xesiya min ew keçikê wa hingî dewrê wa de bî. Hingî erdê wa hebî. Erdê wa û yê gund hemî hebîn. Ca ev selomî anîn, ev ereb hingî hikûmetê anîn, anî ji ser erdê me. Ev erş wa standin dane va milê berhêj Tilkoçer wir ve bijnê Ebû Menasib li wê dê vica dan wa. Yanî întîfa çêbû. Vica li wê dê dane wa. Vica salekî banan tê du sal sê salan nayê. Û her sal tê çêrandin. Par ji xwe nehat, pêrar agirî girtiyê, ma ne kes ber nebî, ê agir girt berdanê. Hema welê, heçku ney. Yanî bêhtirî xwe teyar kin li vê derê. Ev teyar kin tiştê ku we ji xwe re Erê Xwedê. dar tê de çandina spîndar û ev Erê tiştê Xwedê. Na wala me nîn. Xwedê li bostek jî nîne cî em ji xwe re xetek pîvaz jî biçin nîne. Awê ha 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 li wê bergê ma çi ne heçku neyê me. Ya dê ji xwe navê wê çima bû zihêriyê te got ev qa bêhtirî xwe eşîreyê nake ê ber avê. Belê. Torî bes çima navê bû zihêriyê? Zihêrî dice ew dibêjin zilamê me yê mezin dibêjin bijin berî niha li vî aliyê henê aşek hebî Li cem wî aşî hingî ew aş zû dihêra. Ku ew aş zû dihêra ku ji ber wî aşî gotin zihîrî. Yanî zû kirin ce zihîrî pê vehêlan. Ew xwe got yanî navê vî gundî ev gund çêbî ji ber wî aşê avê li wir çêbî. Aşê avê. Aşê avê bî ca ku gelekî zû dihêra. Ca ku yanî we nav pê vekirin ku aşê zihîrî. Yê zihîriyê. Zû têra yanî. Welê dibêjin. Belê ya dê em bi rastî jî. Avek bel vî alê me belkî we dîtibê û ava me cilê mezin pişt me. Ji xwe min ê jî gotibane yanî av wilo jev bo dific. Erê min ê jî pirsa ficê dî kiribane. Çima wilo Ya ya boşa mezin ev e. Erê. Û ya em dibêjin avekî dîtir e ya çema û ya ji Sedatê û ji deratê ji ser me re diborê ew jî çi ser vê ava çem, çi ser ava mezin. Çi ser ava çem. E. Yadî fêda wê ji vê avê. Yanî ûn matora dixinê de ew dibêjin dibê mator ser dişuxulênin pê ûn. Xwedê keçan berî niha. Teyarkê xwe av din ûn çi fêdê jê dibînin. Te dî berê û karê xwe hemî li vir dikin. Me hemî li ber avê dikin. Ed roja îro de çi fêda we jê heye? Niha feyda me lê nîne. Niha her keskî bîrê me hewşê de ne. Û ava me li ber destê me ye, êdî em naçin ser avê. Em ava mezin naynin. Berê em ela tur ser avê bîn. Me teneka tanî ji heywanê xwe re, me tanî şûştina xwe re, me havînê te gotiba îro havîn e, me sîtil kuç nedikir. Me çûban ber avê. Me êrû dir ser û cil zarok xwe şûştiban em ê hatiban. Xweş bî. Bes ama niha kes naçe. Kes naçe. Eh, niha kes naçe. Her kes avê we hene û bîrê we hene û kî here. Erê xwedê. Ya dê em kêfxweş bûn bi gotinê te. Ser serê min. Tecrûbê xwe jî me ji we girtê. Çavê me hatî û şwê de heta vê dê sanca xêr û silamet hatîn û heçî darî me jî dikir silavê me ji we re hene û ehlê me û mirovê me û xerîb û yê me nas jî dikin silavê me ji we re hene û ehle û sehlen seydiya xwe hatî şwê de heta vê dê. Savê gelek spas em jî dibêjin Ser malî ava. çavê min, Xwê ser teala ke serê emrekî dê ji min, bidê te. di ji te razî bê, û Xwedî şefayê ji te îmanê jî bidê bişênê te, te got rehmet nigê bê min jî erê Xwedê. tê şê. Pişta min emelî kiriye, Silametî bê şeş birhû di înşallah. sehîfe ne û Silametî bê. kabok heşt sin tê de ew jî min şamê çêkiriye. Silametî bê Ez înşallah. sax Gelek spas ya dê. Xwedê hema. Min ê di xêrê de. Elhamdulillah şükür ji Sax bê. Xwedê re. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro mêvanê gundê Zihêriyê bûn. Gundê Zihêriyê ji xwe girêdayî beravê Indîwerê ye. Hemî temaşevanê me jî dizanin. Me îro gera xwe li gund bi dawî kir, me bi dayikê xwe re hevdîtin çêkirin. Dayikê me behsa êş û azarê xwe kirin, behsa dîroka gundê Zihêriyê kirin. Em jî ji bo wî beşdarbûna we gelek gelek we spas dikin. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî benda me bên niha jî bi xatirê we.